Li Kendavê New York yê Jamaîka madê bi ser hev de kombûyê perçeyên sîramîkê tewalêtan û mîdyeyên avê û kevirên mercanî ku tebeqeka ji 745 metrên ducarkî di binê kendavê de dirust dike. Ev dibe hêlîna vejîn û geşekirina mîdyeyan yan sedefan. Her wiha 50,000 mîdeyên mezin ku mirovan ew afirandine li wê derê kom bûne. Mebest ji projeyê ew e ku sedef û mîdyeyên avê xerzê xwe di nav de danin û bibin sedema zêdebûna mîdyeyên xwezayî. Perçeyên tualêt û seramîkên şikestî bê saloxên xwe gelek wek sedefên deryayî û xerezên mîdyayî ne. Li şûna em wan bavên nav gilîşê de wan têxin avê û baş bi kar bînin. Peter Malinowski xwediyê projeyê Milyon Mîdyeyên di avê de dibêje, nebûna mîdyeyan di avê de şiyanên paqijkirina çavkaniyên avê kêm kirine. Ew avê filtir dikin û paqij dikin. Dibe sedema hişyarkirin û peydakirina xwarinê ji giyandarên din re. Ew menbûn û zelaliya avê û her wiha beravan rehet dihêle. Perçeyên sîramîkê şikestî bi saloxên xwe ve gelek wekî sedefên deryayî û anku xerzê mîdyeyan e. Li şûna em van pavêjin di nav gilêşan de wan li cihekî baş di avê de danîn û baş bi kar bînîn.